Bavê zarokan Ali Türkan 36 saliye û şampiyona boksê ye. Lê Bêlêvêga di înşaatan de dixebite. Şampiyona millî behsa destpêkirina werzîşa xwe dike û dibêje dema ku tiryakê cixarê bûye, bizîşkan jê re gotine temara lingê te xetîmiye. Divê lingekê te bê qutkirin. Li ser vê yekê dest bi werzîşê dike û xwe fêrî boksê dike. Duvrê jî dibe şampiyon û kembera zêrîn qezenç dike. Boksvan behsa çîroka xwe û sadike. İnsanı Kürt çiyayı insanı çiyayı leşkerin yani ruhi vada riyayı ve leşkeri yani savaşının. Jber ve mesela diyor dünyada Türkiye'de mesela tümüzdeki ki gış boksedikin gış hazari nas hep mesela evvel Kürden. Hangi jwer da ماذا أو ماذا يعني تروحي ماذا يعني ور بيجم الجغري اشتري من جغري ديكشان مش روي شرب باكيت من جغري ديكشان يجري دشوكا ماذا دمار خاتم يبون يعني شوكا مش دهرني جيدبو جويدا داس بيكر اشتم جويدا اسكات شو مقوى بس ازويدك سبوري كم قنا برج او گیرابه yarışma ki hep az tek mi asket mi yarışma de viyada çarşaf beri şimdi Türkiye şampiyonası مشارح رقيب موكرن بينمشكرن iştem asketim şey finali yarı finali مذاكر ki az yani bir şey rabbim yani vayedna az ben nedim khana Ali abi kendi bitti. Carekem di sala 2021 de li Türkiye'ye dibe duyem. Duvre di sala 2023 de di galaya navbera sê welatan de hevrinkê xwe a İranî têk dibe û dibe şampiyon. Boksorê Amedî ji bo debara xwe bike li înşaata avasaziyan de weka hosteyekê hesînkar kar dike. Waxta xwe ya învalayê jî diçe antrenman û werzişê boksê dike. Azerbaycan'da mı از باب سحب قدامه يعني سحب قزي معنا سحب قزي معنا ومجبور سبوري تشكيل مثلا herhangi madde ki kazanç ki najmıra buna biraz temdi şatı xaptım yani Boksvan antrenmanên xwe bi tena serê xwe dike. Vêga keça xwe ya 12 salî jî hinî boksê dike. Bang li gencan jî dike ku dev ji elmandina ne baş berdin ji bo tendirustiya laşê xwe berê xwe bidin werzîşê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.